Baş silav. Zor spas, spas. Amaje pê dayî li peymanga li peymangeha teknîkî ser Zankoya Polîteknîka Duhokê ve îro xolek bû mamostayên her du perwerdeyên Rojhelat û Rojavayên Duhokê dihête sazkirin ku di vê xolê de hem ji rûyê perestarî ve ji rûyê çareseriyên destpêkî ve ku li xwendingeha pêdivî bine hem jî ji rûyê teknolojiya û dîzaynê ve dê Xol bûne gotin, Min nevet ez bi te re behs bikim. Mêvanekî me hene Doktor Mihemed gel min de ye ku yek ji mamostayên serperiştên vê xwelê. Mamosta Doktor ki tu kerem ki vêrê dem baş. Dem baştir, xweştir. Ser çavan bi xêr hatin. Kerem ki veke tu min behsê vê xwelê û giringiya wê bikey. Bi rastî ev xwele dê te encamdan hedefa wê ew e, merama wê ew e ino Em van mamostayê ev ê perwerdê şûnê dikin, em dewamê dikin, em hez dikin hindek hewar hatinê destpêkê nîşan wan e didin wekî meselen zarok wextê di xendiqê medresê de mamosta dê çawa çareseriya wî ket, zarokek yariya diket ket destê wî şiket, pê wî şiket dê çawa çareser ket, nezîfek bo wî çêbû. Yanî merem ew e ku hewar hatinê destpêkê bi qutabetê te encamdan daxilê medresê te heta ku nesaxî an zarokê digehîne xestê yan siyara îsafê digehîte cêr. Em bijîn teqrîben çend mamosta dê pişikdar bin? Bi xwedê teqrîben navbeyna 20 heta 30 bes di xola hewarhatinê de. Hindek taban hindek xolê dî jî me heyîn. Xolê tendesî, yê teknîkî, yê IT ew jî me vekirîn. Çe mecmuaka geleka baş e. Di şiyanê me yanî kemiyeke geleka baş e. Baş e doktor eger behsê van xola bikin bo nimûne ev ya perestarî ya çareseriyên destpêkî ev xol dibtinê tîyorî bin de jî Hindek praktîkî di gel de hebit ku karin çareseriyê bikin sibê eger haletek hate ber destê wan. Ekîd, bêguman çi ku hewarhatinê dest pê kê, bê praktîkî nayête encamdan. He bes axiftin bi axiftin bît ya ji xwe ye. Ekîd, em dê rabin di laborê me de, me hindek dûmeyê heyîn, me hindek tiştê heyîn, em dê rabin şêweyekî praktîkî pêş taleba dê çêkin, tetbîq kin, piştî hingê em dê hewl din êk êke ew talebê me Destê xwe ew ê şûlê encam de da. Bi xwe fêr bît. Heke bi destê şûl neket fêr nabît. Evên evên diyên beşê teknolojî yan jî beşê dîzaynî di çawa ev pişikdar ev mamostayên pişikdar wekû xwendkar li ber destê we di çawa fêrî van bibin yan jî dê çi pişandan? Me taban me mekaînê teyn, me muxteberatê teyn, ew jî mekaînê me tetawir me teyn dê taleba bene da fin da mekaîna. Em dê nîşa bidin ka em dê çawa şûl bikin piştî hingê ev nefsî tişt me çawa şûl kiriye mamosta ew dîf mamosta re nefsa wê proje rê dê mihawele ket encam dan û mamosta dê ser serê wê rawestayê bît çi xeletê bît dê mamosta wê dirist ket da fêr bît bi şêweyekî praktîkî û mubaşer hema ser mekînê dê şûl ket. Zor spas doktor. Belê. Belê wekû mêvanê em cih derkirin ku vêrê xol teqrîben dest pê kirin. Hûn mêvan hatine disa jî Seroka Zankoya Polîteknîka Duhok hatiye û çendîn ew mamosteyên pişikdar wekû xwendkar vêrê hemû hatine ku di van xola wergirin. Hem xola çareseriyên destpêkî û perestariyê hem jî xolên dîzaynê û teknolojiyayê ne jî. Belê.